Bibone salvegera sêyemîn ser karîseta Şingalê hevrêziya giştî ya jinê li kantona Cezîrê meşeke şermezariyê li bajarê Qamişlo li dar xist. Di meşê de jinan êrîşa siyê tebaxê ya li ser Şingalê şermezar kirin û daxwaza azadkirina wan jinên êzdî yên li destê Daişê kirin. Îrokî mineseqiya jin rêveberiya Xweser de wekî em bêjin bîranîna sêyemîn ya salvegera kunkujiya Goçingalê hatî çêkirin. Beramberî wê em bêjin wekî helwestekî jin di rêveberiyê de ji ber ku em dibêjin îro wekî roja siyê heyva heşta wekî rojekî em bêjin reş li ser gelê êzîdî hata meşandin. Em çalakê me îro him meş û him daxuyanî ji bona gelê me Şingalê ferman û qetilama gulser wan çêbûye bi taybetî êgo zirar dîtî jinin êgo hatin îsîrgirtin jinin êgo hatin firotin jinin ji bona vê em bi navê mineseqiyê em bang dikin tevayî jinê me Şingalê rêxistina xwe ava bike xwe birêxistin bike û em bi destê wan re got em tevayî em soz didin wan got em tevayî jinên got êsîr mane em wan xelas bikin bi rêxistinê xwe bi çalakiya xwe bi xebatê xwe. Di dawiya meşê de beyannameyeke şiraya giştî re hata xwendin. Di beyannameyê de doz ji netewên yekgirtî kirin ta got roja siyê tebaxê bi roja genosaydê nas bikin. îro weke mineseqiya jin ya rêveberiya Xwesera Demokrat ya kantona Cezîrê em çalakî kirabûne ji bo sêyemîn salvegera kunkujiya ser Şingalê ya sîsê meha tebaxê 2014 çêbûye. Ji bo em piştgiriya va jinê Şingalê bikin em berxwedaniya wa pîroz bikin. و ام بانگوازیه خوش جواکان ام نتویره ام دشین ام بیجن وی روجا سیمین اشتباقی روجا سیسی اشتباقی هر سال بخنا روجا کن ام نتوی یا ایریشا کمکوجیا لسر شنگال. هجا گوتنی گوسیه تباغ سال 2014 چکدارین داعشی ایریشی شنگالی کرن و هریما شنگالی ویران کرن و بحزاران خلق شنگالی کشتن و هر وها بحزاران جنین ازیدی اسیر کرن و وان لبازار فروتن. دارا برکات Kutsati News, Qamişlo.